Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehrîban, temaşevan û guhdarên Bûyer FM. Silafê Xwedê li we bin, ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm, rojana ez bi we re me gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Rojana em bi we re mijarekî em gengeşe dikin, nîqaş. Hûn jî li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re ser nemra 093 82 80 81 4. Ê ji dervî welat li me temaşe dikin. Ser weşana zindî hûn karin diriya komentekê re, telîqekê re hûn ê pirsa xwe ji me re rê bikin û em ê bersiva we bidin. An em berî derbasî mijarê bibin, em ê çend navberekî kurt û em li we divegerin. Temaşevan û guhdarên Bûyer FM hûn bi xêr hatin Xwedê Teala taata we qebûl bike em man çend rojek inşallah Remezan bi dawî dibe hêviya me ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala ji me ji me we tev de qebûl ke û ev va rojê mayî şevin giring in muhim in ev şevê mayî şeva Leyletqedrê tê de heye ew şeva ku Xwedê yanî gelkî qedir daye de ji ber wê lo navê bûye Leyletulqedr yanî Xaseten di dihkê talî de ye weke Pêxember aleyhî selatu weselam gotî û di şevê ferdî de ê kit. Fe hêviya me ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala nesîbê me di vê şevê de binivîsêne ji kesê ku rabin qiyam leyletel qedr ji ber ku hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye men qame leyletel qedrî îmanen we ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Îro xeleka me ya îros di silsîla adaba û hiqûqa de îro edeba jinê bi zilam re. Doh xeleka me edeba zilam bi jinê re bû, îro edeba jinê bi zilam re. Fe ev eleqeta qewîn a, ev eleqeta muqedes weke me gotî, doh xeleka me ser eleqeta ew heqê pîrekê ew adabê zilam pîrekê re ew heqê pîrekê ser zilam. Îro heqê zilam ser pîrekê ew edeba pîrekê bi zilam re. Taban ayeta Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye û min ayatihi en xeleqa lekum min enfusikum ezwacan liteskunu ileyha ve ceale beynekum meweddeten ve rahme inne fî zalike leayatin liqewmin yetefekkerun. Fe ev eleqeta henê Hiqûqê wê hene, wacîbatê wê hene, mesûliyetê wê hene. Yanî di navbera her du terefa de çi jin bê çi mêr bê her du wacîbatin wa hene û her du hiqûqin wa hene. Fe duhim em şexilîn ser heqê pîrekê ser zilam û edeba zilamê pîrekê re. Îro edeba zilam edeba pîrekê bi zilam re û heqê zilam ser pîrekê. Taban pîrek dewrayê gelek muhim e yanî ke ke zewca sewaen ke zewca bê wele sewaen ke xweh bê wele keç bê ji xwe ku dê bê evna weke tu bê heqê herî mezin Xwedê yanî gotiye heq heqê dê ye men heqqu nasî bi husnî sohbetî ya Resûlullah qale ummuke fe pîrek di çi warî de bê îslamê heqê wê dayê de. Welakin divê bilmuqabil ew jî heqê terefê miqabilî xwe bidiyê de. Mesela wextê ku jin bê divê heqê zilamê xwe bidiyê de, mêrê xwe bidiyê de. Fe pêxember gotiye aleyhî selatu weselam El dunya meta' we xeyru metaiha el mer'etu es saliha. Yanî a pîreka salih heqîqeten kenz e. Fe pêxember gotiye aleyhî selatu weselam yanî Pîrek wextê ku bes ve gotiye sê çar tişt hene bes ku bitebqênê heya wê ji va hît va heva tişta hebê dibê wê bikevê cinnetê de ji kîjan deriyê cinnetê dixwazê wê bikeviyê de subhanallah gelkî ser sivik kiriye şerîetê û dînê me yanî gotiye îza sallet el mer'etu ferdeha we samet şehreha we hassenet ferceha we ata'et zewceha qîle idxulî min eyî ebwabil cennetî şi'tî. Îzen sê çar tişt in. Ewelen sallet ferdeha. Hey ji mêja xwe hebû. Her pênc ferz herîsa ser ku bikê di wextê wê nede. Taban illa mesela uzra şer'î ew dewra şehrî ew na ne tê de, wekî dî divê heyj li mêja xwe hebe nehêlê mêja wê lê herê. A duduwa samet şehreha, heyva Remezanê, meha Remezanê rojiya xwe bigire ew jî wextê ku uzra wê na nebê. We Hassanat ferceha yanî xwe namûsa xwe hefizand û kerameta zilamê xwe hefizand ew serê ehlê xwe netewand û ya dî we ataat zewceha wextê ku bi zilam bê ew pîrek fe biya zilamê xwe kir ev her çar tişt dibê ku bi cî anîn dibê Pêxember aleyh selat we selam dibê di bakinê de were derbasî cinnetê bibe di kîjan derî re tu dixwazê ji ber ku heşt deriyê cinnetê ne Xwedê Teala Yanî jê re semihandiye melaîket bakinê de, Qîle lehe dxulî min eyî ebwabil cennetî şi'tî. Fe wellahî gelî xwiha, gelî xwîşka, gelî pîreka. Yanî îslamê şerîetê gelekî ser we sivik kir. Yanî gelek tişt hene mesalê kar, nefeqê, mesalê cîhadê, meselê îbadatê ji derve çûne roja înê, çûne ferza li mizgefte. Ev temam ser we yanî ser we ferz nekirine. Yanî sivik e, şolê we gelkî sivik e. Çar ve her çar tişta bikin, yanî jê xweştir roja qiyametê bakin te bê were derbasî cinetê bibe, kerem ke bikeve cinetê ji kîjan deriyê ku tu dixwazê. Subhanallah yanî fe yanî pîrek gerek heya wê ji va tiştan hebê. Pirs hatiye ji Pêxember aleyhi selat we selam pirs jê hatiye kirin gotiye eyyu ennasi a'zamu haqqan alel mer'a qale zewcuha gotiye ma ser pîrekê heqê kî bêhtir yanî mestira gotiye heqê zilamê wê ne. Heqê zilamê wê. Fe gotinê de me eyu eyu nasî a'zamu heqqen ala recul vê ca wextê ku heqê herî mezin ser zilam kî ye got heqê dê. Heqê diya wî ne. Îzen yanî dê muqeddeme ser jinê. Dê muqeddeme heqê wê ser heqê jinê û yanî tişkî gerek ser hisabê tiştekî neke heqê pîreka xwe jî bidiyê de û heqê diya xwe jî bidiyê de. Welakin Weke dibê yanî şahidê me di hedîsê de inu heqê kî bêhtir meztir e ser pîrekê ku heqê zilamê wê ne. Yanî ne ku heqê bavê wê û heqê birayê wê û heqê kurê wê û heqê kesî ku heqê zilamê wê ne. Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye Ela uxbirukum bi nîsaikum min ehlil cenne. Yanî ew pîrekê ehlê cinnetê kî ne? Got belê ya Resûlullah ji me re bêje, got El-Wedûd, ewa wilo wedûd e, henûn e, wilo atfayê heye, yanî hade e, ne şeris e, ne yanî ne har e, ne heqê heqê ê dora xwe diyê de. El-Welûd zaroka tênê we Beyt-i Şah di vir de ye, ino dibêje, dibê Elletî azet ew ûziyet. Yanî sewaen te'delê hat wele wê te'de kir, yanî sewaen ew xelitî wele hinek pê re xelitîn, yanî zilamê wê xelitî ser xelitê bê, dibê caet hate cem zilamê xwe sekinî we Hetta te'xuze biyedihî, destê zilamê xwe girt û gotiye de, Wellahî la ezûqu xemdan hetta terda. Got, Wellahî ez dest ji dev dev te naqerim heta ku tu ji min razî nebê, heta ku ez te haşt nekim xew nakevê çavê min de. Ev pêxember dibêje aleyhî selatû weselam, dibê ev pîrek ji ehla cinnetê ye. Subhanallah. Fe yanî ne kêmayî ye. Neqebîna jin û mêr de ebeden ne kêmayî ye. Pîrek çiqa tenazulê ji zilamê xwe re bike, ew zilam çiqa pîrekê ji tenazul ji pîreka xwe re bike ne kêmayî ye. Pîrek çiqa herîs bê ser ino zilamê jê razî bê, wellahî serbilindayî ye jê re. Mana tu pîrekeke biaqil e, pîrekeke zane ye, pîrekeke hekîm e û ya dî jî Li cem Xwedê ji xwe vêce ew ne cihê te derecatê bilind in. Fe yanî ne kêma ye ana wextê ku em behsa heqê doh me behsa heqê pîrekê kir. Îro wextê ku em behsa heqê zilam dikin ne ku pîrek bêjin wele kêmayî ye meselen ana weke adabê jinê bi mêr re wê bi me re werin ne kêmayî ye ku bi wacibê xwe rabê. Ew pîreka ku di mala xwe de. Mala wê serrast bê û zilamê wê jê razî bê û bi wacîbatê xwe dirabê û heqê zarokê xwe diyê de û heqê mala xwe diyê de ji paqijiyê, ji xwe, ji tebxê, ji kaş çi tiştê wacîbatê ku tê jê jê têne xwestin. Fe evna ne kêmayî ye, ne manaya wê ino întîqasa ji qîmeta pîrekê, bil'ekis ew pîreka wilo ew serbilindayî ye jê re li dinyayê jî û li axretê jî, li pêşiya îbada jî û li pêşiya Xwedê Teala jî. Taban Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi er-raculu ra'in ve mes'ulun an ehli beytihi vel mer'etu ra'iyetun mes'uletun an beytiha ve ewladiha ve zewciha fe pîrek ew jî Mesûliyeta wê heye, mesûliyeta wê ku hey ji zarokê xwe hebe, hey ji zilamê xwe hebe, hey ji mala xwe hebe, ev dewra wê di vir de ye, mesûliyet, mesûliyeta wê bi vî rengî ye. Taban ne ku wextê ku em bêjin îslamê yanî em bêjin ino pîrek gotiye bes heme di vê malê de di hepsê de bê girêdayî bê bil'ekis pîrek wê derkeve pîrek îslamê heq daye de ino heq teellum Berherê bielmê, berherê dirûse, berherê tiştê mufîd, tiştê ku wê pêş bêxin. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam got men'a pîreka ji mizgefta nekin, la temne'u îma Allahî mesacîdallah û gotiye heger pîrekê we izna we xwestin ku herin mizgefta izna we bidin, destûra we bidin, wextê ku herin îbadetê bikin wele herin dirûse wele herin xwe bielmîne Quranê wele çi bê. Fe heq teellum kamilen daye de İslamê talebul ilmi ferîdatun ala kulli muslimin ve muslime. Fe izen heq daye de hetta heqê cîhadê daye de ino derkevê xezewata yanî derdiket birîndar birîndar yanî derman dikir. Muşareka wê ne ew muşawereta wê ne. Eno zilam, ev gotina şawîruhunne we xalîfuhun evna ne hedîs e, yanî xelkê gotiye û gotin hedîs e. Welakin ji sîreta Pêxember aleyhî selatu weselam yanî pîrekê Pêxember aleyhî selam bi xwe Pêxember şêwra we dikir aleyhî selatu weselam û bi şêwra we dibir jî. Weke mewqifê ku çêbû roja Sulh Hudeybiye Pêxember aleyhî selatu weselam yanî kete mewqifkî de yanî sehabe biyayî nekirin. Ji ber ku mewqif belkî wilo dûvdirêjî hebê welakin Um Selema re'ya xwe jêr got, Pêxember aleyhî selatu weselam bi re'ya Um Selema bir roja Sulh Hudeybiye û bilfi'l mewqif inqaz bû yanî. Yanî ji heqê pîrekê ino re'ya xwe bidê. Sewaen weke dibê edwa berleman bê wele di ku dê de bê. Yanî Seyîdna Umer wextê got ez ê nexta pîreka qelenê pîreka ez ê biheddênim Pîrekek rabû gote Seyîdna Umer û Seyîdna Umer heybeta wî û şexsiya wî û û Emîr el Mu'minîn bû yanî xelîfe bû gotiye de go leyse leke zalike ya Umer pîrekê gotiye de go ne ji heqê te ye Seyîdna Umer jî nego ma wela ez reîsê dewletê me ew ez Emîr el Mu'minîn im tu tu pîrekek di wecihê min de dirabê çi got go asabet imraa we axtaa Umer. Dinya xira nebû, pîrekek raya wê rastir bû jê Umer û dinya yanî tiştek çênebû. Feîzen ana em werin û lo bi kurtî em ser adab zewca ma'a zewc em bisekinin adabê pîrekê bi zilam re ya ewil taatu zewc fî xeyrî masiye wê biya zilamê xwe bikê Illa fî masiye, ji ber ku la taate lî mexlûqin fî masiyetil xaliq. Wekî dî çi bê divê biyayê bike ji ber ku ew biya wextê ku biya wî dike taeta zilamê xwe de ye heyat pê îstîqamet bê yek. Ya duduwa tehqîqa qîwametê tê kirin. El qîwame çi ye? Ewa ku Xwedê gotiye Er-rîcalu qewwamûne alen-nîsa bîma feddelallahu ba'dahum ala ba'd we bîma enfeqû min emwalihim. Ana çi muessesek hebê divê serîk jê re hebê. Yani ana meselen ev muessesa îlamî mudîrekî wê heye. Medresek bê mudîrek wê heye. Daîrek bê mudîrek heye. Emma wextê ku bû yani di serî wê heyat wê wê ew ew mesele ew muessese wê bifeşlê. Fe yani şerîetê de ino zilam ew e mudîrê wê muesseset el usra. Ew ê îdare bike. Pîrek. Musteşar e, pîrek wezîr e, pîrek wezîra maliyê ye, pîrek wezîra terbiyê ye. Di dimnê vê muesseset el usra de muhimmatê hene, mesuliyetê hene, ema ke qîwame Xwedê Teala kiriye destê zilam de, gotiye ji bîma feddelallahu ba'dahum ala ba'd, çilo yanî ino zilam ew hîmayetê dike, ew xizmetê dike, ew diçe kar dike, ew diçe rizq têne, ew ser wana infaqê dike, mesrûfê dike, bi vê ne, bîma feddelallahu ba'dahum ala ba'd we bîma enfeqû, ew tiştê ji malê xwe infaq dikin. Fe heger ku zilam ne xerc bê û infaqê neke, li vir qîwameta wî şer'en bi kevê. Wextê ku tu nikarê zarokê xwe xwedî bikê û tu li mal rûniştiya ha û tiştekî nakê, qîwameta wî şer'en dikeve. Yanî ji heqê pîrekê ye dawê ser rakê, bêjê de bê bêjê qadî bê bê di heqê min û zarokê min de muqesser e, bi wacibê xwe narabê, infaqê ser me nakê. Fe ev ne weke dibê darara, la darara we la dirar. Çê nabê ev te'darî li zaroka ew li pîrekê werê kirin. A duduwa ji adabê di adabê pîrekê bi zilam re ew jinê bi mêr re ino heya jê werê wî bihefzênê, zilamê xwe bihefzênê, erdê wî bihefzênê, malê wî ne bihefzênê. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam got, Xeyru ma yeknuzul mer'e el mer'e salîhe. Dibê îza nezara îleyha eserrethu we îza amaraha ata'athu we îza gabe anha hafizathu fî nefsîha we fî malîhî. Yanî namûsa wî dihefizênê, malê wî piştî wî re dihefizênê. Fe divê di diriya zilamê xwe de bê. Heta hedîsek pêxember hatiye aleyhî selatû weselam yanî dibê dibê careke yekî sehabî çûbû welatekî li wî welatî xwe ji ji melikê xwe re xwe tewandin. Yanî fe fe dibê hatiye xwe ji pêxember re tewandiye weke ku dîtî aleyhî selatû weselam. Fe pêxember aleyhî selam got wilo neke. Kes xwe ji kesî re netewênê. Heger min hiştibane kes xwe ji kesî re bitewênê, Le amartu el mar'ete en tescude li zewciha. Yanî pîrek xwe ji zilamê xwe re bitewênê û bes. Emma çê nabê kes xwe ji kesî re bitewênê. Di dînê me de uluhiyet nîne ji beşara re. Însan însan e û îlah îlah e. Em xwe ji yekî tenê re ditewênin ew ê xaliqê erd û ezman. Emma kes xwe ji kesî re netewênê. Heger min hiştiba kes xwe ji kesî re bitewênê, min ê hişt min ê gotiba bere pîrek xwe ji zilamê xwe re xwe bitewênê. Yanî çiqasî heqê zilam mezin e di şerîetê de. Adî wextê ku zilam heqê xwe yê tebîî xwest yanî bîmana şehwa xwe divê pîrek men'a wî na neke we îlla yanî melaîket wê lanetê lê bênin heta bibê sibeh. Adî ino wextê ku zilamê wê izna wê nedabê ino wella bêje wella filan keso kurê xaltî ka te ber derbasî mala me nebê çê nabê derbasî mala wê bibê. Kesê ku zilamê wê ji we aciz bê û nexwaze ku bikevin mala wî de çê nabê derbasî mala wî bibin. Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, La yehillu lil mer'eti en tasûme we zewcuha şahid. Taban li vir es-sewm gotiye çê nabê rojî bigire illa bi izna zilamê xwe. Taban li vir ji bo em berê xuya kirin pîrek çê nabê rojî bigire illa bi izna zilamê xwe biçe rojiya sunnet ne rojiya farz. Rojiya farz ew ne iznê bidê nedê bê bê çê nabê tu bigire jî divê pîrek bigire. Yanî li vir heta ku bibe xîlaf jî ji ber ku wek me gotî la ta'ate li mexlûqin fî masiyetil xaliq. Ez ê rojiya Remezanê bigirim ema wekî dî rojê sunnet hene ku zilamê wê izna wê nedê çê nabê bê izna zilamê xwe wê rojiyê bigire. Wela Illa biiznî wela te'zen fî beytîhî illa biiznîhî yekî sî derbasî mala xwe melayî neke illa bi izna wî ne. Adî pîrek wed'ê wed'ê zilamê xwe gerek zanibê. Yanî merdûdî çiqas heye, ratibî çiqas heye. Çiqasî karê biqedimênê. Fe zêdeyî wilo Îsrafê û tebzîrê neke. Yanî muraata haleta zilamê xwe ya madî bike. Bi serê giran neke mesela nefeqata ew neçê tiştê biha û ku ji zilamê wê newê neçê nekirê. Fe evna jî ji heqê zilam ser pîrekê ye. Gerek pîrek ji adabê wê ino îhtîrama ehlê zilamê xwe bigirê. Û qedrê wa bigire wextê ku hatin yanî xeswa wê bê yanî diya zilamê wê bê wele bavê zilamê wê bê wele xûh û birayî wî bin wele xaltîk û metkî wî bin xal û amî wî bin ku hat qedrê wana bigire û zilamê xwe neherdêne ser ehlê ehlê wî na. Yanî meselen wa jev qut neke. Yani ji ber ku pîrekin hene evî karî dikin. Zilamê xwe û ehlê wî jev qut dikin. Keenno yanî dixwaze istifradê bi zilamê xwe bike. Yanî nehêlê ne ne kesek pêr bişexilê û ne elaqetî wî qut bibe bes heme ji wê tenê re bê. We keenno teban ev ne teb'ekî şirîr e, ev teb'ekî nebaş e. Ev pîrekê wilo yanî bahorke yanî bêhna cenetê nakin. Ew ê ku dibin Sebebê ku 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 zilam û ehlê wî ne jev qut bibin. Ya dî jî wextê ku îhtîrama zilamê xwe bigirê, dengê xwe ser bilind neke, yanî qedrê wî na bigirê, ji ber ku hedîsekî de Pêxember aleyhî selat weselam gotiye de, yanî dibe pîrekek hatiye cem mela Pêxember aleyhî selat weselam gotiye me tu çilo yî bi zilamê xwe re? Gotiye wellahî ez heqî kamil dimê de ez tiştekî jê kêm nakim û tiştekî ji mala wî û ji zarokî kêm nakim. Pêxember aleyhî selatû weselam got hey zilamê xwe hebe, zilamê te cinneta te ye yan agirê te ye? Yanî bêmana te biyayî kir û tu diriya wî de bûyî ew cinnet e û tu biyayî nekê û tu nediriya wî de bê bêmana ino agirê cehnemê wê ji te re bê. Fe zilamê te cinneta te û cehnema te ye divê te hey jê hebê. Heta jê werê esrar doh me ser mesela neqebîna jin û mêr de divê sir dernekevê. Yanî pîrek sirrê zilamê xwe ne ji hevalê xwe re ne ji ehlê xwe re çênabê derxê. Ji ber ku me got ku esrar derketin wê tedexulat jî çêbibin febitalî ew usra ew ew mal wê xira bibê. Ya dî pîrek ji mala zilamê xwe dernekevê ille bi izna wî ne. Û gotiye hedîsê de gotiye la texrucu zewcetu min beytihi illa bi iznihi. Naam fe in fealet la'anetha el-melaike melaiketul ghadabi we'r-rahme hatta tetûb heta ji vî fi'lî tobe bike. Fe yanî ku zilamê izn nedaye de divê ji mala xwe dernekeve. Mala wê weqarne fî buyûtîkunne weke Xwedê gotiye. Divê bi zilama re bi tenê nemênê. Edem semah ino bi xelwe çênebê yanî pîrek mezal pîrekî divê tu nehêlê ino cihekî ino tu zilamekî ji ber ku pêxember gotiye aleyhî selatû weselam mextela reculun bi imraatin illa kana şeytanu thalithahuma fe wextê ku zilamek û pîrekek bi tenê men illa wê şeytan ê sisiya bê wê weswesê bike welîyazû billah wê tiştê nebaş çêbibin. Ew pîrek çênabê zîneta xwe derxê ji derve îlla ji meharimê xwe re ê ku ji yanî muharrematê wê ne, zilamê wê ye, bavê wê ye, xezûrê wê ye, amê wê ye, xalê wê ye, birayê wê ye, kurê wê ne ye. Ev in ev tenê ê ku yanî karin wê bibînin û silafê lê bikin û destê wê musafehê pê re bikin. Fe yanî pîrek melîke ye di mala xwe de. Çênabê hema çiyekî werê û yanî dibê carekê li Brîtanya dibê zilamekî yekî ehlê Brîtanya gote yekî misilman got çima çênabê pîrek li cem we silafê li hemû zilama bikê? Rabû vî yê misilman cewabekî wilo xweş dayê de. Gotê de got me ana melîka li cem we çê dibê silafê li hemû kesî bikê? Go na. Go li kî yanî çend sin çend kes mesmûh in? Go heft qisim hene ew tenê ji war mesmûh e. Meselen lordat hene, meclis lordat heye, meclis umûm heye, wuzara hene, adaê nizam çi hene, ruesa ê dewlete. Ev tenê heft sinf gotin go ev na tenê. Go ê me jî heft sinf tenê mesmûh in jê re, zilamê wê û bavê wê û bavê zilamê wê û xalê wê û amê wê û kurê wê û birayê wê ne. Got ev tenê jê re mesmûh in silafê lê bikin. Bîmane ino her pîrekek li cem me melîkeya çênabê hema her yekê werê destê xwe bidiyê de. Fe la yubdîne zînetehunne ew Xwedê gotiye we la zalîkum atharu li qulûbîkum we qulûbîhin. Yanî ji we her dikare çêtir e û we la yubdîne zînetehunne îlla ma zahara minha we liyadribne bi xumûrîhinne ala ciyûbîhin. El xîmar ew hîcaba. Ala ciyûbîhin ceyb ev der e weke dibê devera mentiqa singê ye bixetêne ji bo xatirê tiştek jê xuya nekê. Wela yubdîne zînetehunne illa li buûletîhinne yanî zilamê wê re ew abaîhinne bavê wê ne ew abaî buûletîhinne ew ebnaîhinne ew ebnaî buûletîhinne ew îxwanîhinne ew ebnaî îxwanîhinne ew benî exewatîhinne ew nîsaîhinne yanî ji va tenê re zînetê bidê xuyakirin jê re mesmûha wekî dî neçe hema derkevê ji hemû kesî yanî xwe erd bike ji hemû kesî re. Ya dî çênabê pîrek ji adaba ye ino wesfê hevala xwe ji zilamê xwe re bidê. Ji ber ku bîmana ena Xwedê hîcab ferz kiriye. Ino çênabê zilam muttali bê ser pîrekê dî. Ille pîreka wî ew yê ku helalê wî nabin. Fe wextê ku pîrek wesfê pîrekek dî ji zilamê xwe re didê, Ke'ennu wê sitarê dirakê, ew hîcab dirabê. Yanî wê jê re diwesifênê filan kesê çiqa xweşik e û laşê wê û bejna wê û yanî jê re diwesifênê fe evne fitnê çêdikê li cem zilam. Ino çê nabê wesfa pîhevalê xwe ji zilamê xwe re bidê. Pêxember gotî aleyhî selat we selam, La tubâşirul mer'etul mer'ete feten'ituha li zewciha yanî wê wesfê wê dide ke'ennehu yenzuru îleyha we ke'ennu li pêşiya wî ye lê lê dinerê. Wek me gotî ino pîrek ji mala xwe dernekeve illa ji darûretekê bê. Ji ber ku bil asl yanî mala rîsala pîrekê mala wê ne ya zarokê wê ne zilamê wê ye. Xwedê gotiye weqarne fî buyûtîkunne wela wela teberrejne teberrucel cahîlîyetil ûla. Yanî ya muhim ino pîrek wextê ne gelekî yanî darûrî bê, ziyaretek bê, wacibek bê, hacetek bê diherê sûkekê illa wekî dî ino hema herê û derkevê û herê sûka û bê sebeb Ev ne ne baş e, ne durist e. Ji ber ku pêxember gotiye aleyhî selatu weselam en-nîsau hebailu şeytan yanî pîrek werîsê şeytan e pê seyda xwe dike yanî zilama pê dike xefkê de fe heta jê werê gerek yanî pîrek hey ji xwe hebe ji bo xatirê nebê sebebe sebeba fitnê. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû felehum ezabun elîmun fid-dunya. Naam. Fe Xwedê Teala dibêje ezab ji warê ew ê ku dixwazin ku fitne û fesad û fahîşe bela bibe di mujtema de. Pîrek wextê ku derkevê ji mala xwe, derkevê bi hîcaba xwe, bi hişmeta xwe, bi stara xwe, Xwedê gotiye weqarne fî buyûtîkunne wela teberrecne teberrucel cahîlîyetil ûla û Xwedê gotiye wela yubdîne zînetehunne îlla ma zahar. Illa tiştê yanî mesmûh jê re el wecih wel keffeyn wekî dî gerek pîrek mestûr bê wextê ji mala xwe derkevê. Heta jê werê left nazarê çênekê. Meselen Xwedê gotiye wela yedribne bi erculîhinne liyuleme ma yuxfîne min zînetîhin. Yanî hinek meselen hene pîrek ka'b wextê dimeşê yanî teqteqa lingê wê ne we kesê di şer'a ku tê re diçê heme hemikî bi xwe dihsênê ke ino yanî ino li min bifericin. Fe ev ne left nazar çênekê heta gotiye muteattir bêhnê bi xwe de nekê ji ber ku bêhn yeke dibê fitneyê çêdikê û fesadê çêdikê eyyuma imra'atin xerecet muteattira yanî wel'iyazû billah pêxember aleyhi selam gotiye ev ne destpêka zîna ye yanî ji ber ku Tiştek tişkî dikişênê, nezretun febtîsametun feselamun fekelamun femew'idun feliqaun we hakeza. Heya jê werê xizmeta zilamê xwe bike bil marûf weke me gotî û îhtîmamê bi zilamê xwe bike yanî meselen guh bide karê wî ne, sibeha wî rake ser fitara wî çêbike, îstiqbala wî bike wextê ku werê, pirsa şolî bike, pirsa halî bike, pirsa ehlî wî bike. Îhtîmamê yanî bîmane bi zilamê xwe bike. A edebê dawî di xeleka me îro de ino pîrek daw meşakila xwe nexulqînê û dawa berdanê li zilamê xwe neke yanî telaqê nexwazê. Ji ber ku pêxember gotiye aleyhî selat weselam eyyuma imra'etin se'elet zewceha et-telaqaha Min xeyrî ma be'sin feharamun aleyha raîhetul cenne. Ew pîreka ku bê sebeb zilamê wê jê re baş e, bi wacibatê xwe dirabê, heqê wê diyê de, ji hemû newahiye ve çi heqê madî bin çi heqê manewî bin. Ev pîrek rabê ji bitrîtîkê welle ji ber ku. Tiştin dî dilê wê de hene weke dibê lîgayetin rabê xwe bidê berdan ji vî zilamî, ev zilamê ku jê re qenc e û di heqê wê de ne muqesser e, rabê xwe bi dawa telaqê jê bikê, Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam ew bêhna cinnetê nakî. Fe evna nameke, rîsaleke, îro halatê telaqê hingî zehf bûne di mujtema de. Yanî behwer kin belkî isbû nîne, şexsîyen ez belkî du halet û sê halet heftiyê de tên. Ma beyn fetwa telaq, ma beyne sulh û ma beyne wuqû telaq. Yanî telaq dikeve fe em ji ber wilo em dibêjin ev ev berdana zehf haletekî nexweşî ye, haletekî nesihî ye, mujtemaatê me pê tê heddandin fe heya ji we werê. Pîrek hîfazê ser kerameta xwe bike, ser kerameta zilamê xwe bike, ser namûsa xwe bike, serê ehlê xwe netewênê, dawa berdanê neke ku sebeb nebe. Taban wextê ku sebeb hebe şerîetê heq daye de ku dawa berdanê bike, wextê ku zilam neberde jî heta gotiye heqê el-muxalea daye de, el-xul'e eş-şer'î. Fe hêviya me ji Xwedê Teala ye, Xwedê Teala pîrekê me û Tev de bistrênê wa bikê ji salîhata es-salîhatu hafîzatun qanîtatun hafîzatun lil-geybi bîma hafîzallah Xwedê Teala we pîreka bikê ji wana û em hatin dawiya xeleka xwe ya îro hûn bimênin di xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.